Navê min Hüseyin e. Navê bavê min jî Hüseyin e. Navê diya min jî Fatma bû. Û bavê min dimire ez hîn di hemla diya xwe da bûm natum dinyayê. Piştê bavê xwe ez têmê dinyayê yetam oleraq. Diya min jî misalkî xwedî dike ew jî dimire. Ez li ber destê xwişka xwe û zavê xwe dimînim û Xweda ji wan razî be. Ji diya min û bavê min ji min re çêtir bûn. Li min xweş mêze dikirin. Me xwedî kirin, Xweda me xwedî kir, em mezin bûn û em hatin zewacê, me zewicandin li cem xwe û piştê zewacê jî 5-6 sala jî dîsa teheb gedê min jî hebûn ez li cem wan bûm û dawiyê rabûn malê wan çi hebû hanîn nîvî kirin. Û nîvî dan min nîvî ji xwe re hiştin min qebûl nekir. Min got na. Ê min min got ez dikim û ê we kulfetê we daha zêde ye. Min hînkî jê xwe dîsa da wan. Min qebûl nekir. Û piştê wî em di gunda jîman hebkî di heb sebiyê me hebûn û daha gund hînkî zor çêbû û Xwediyê gunda axa daha êdî gundiya qebûl nekirin. Mator û tişt derketin daha êdî kesê bi gaya cot nedikir faydekî nedigihîştande wan. Gundî tev ji gund rabûn ew tenê man. Em hatine Diyarbekir jî em me nizanbû em çi îşî bikin. Em ehlê gunda bûn me ji îşê şehir jî fehm nedikirin. Vir da wê da me yekî Xaniyê kirê bû. Me erebokekî ji xwe tewlekî send me hinkî tişt mişt li ser difirotin. Ge me kar dikir, ge me zirar dikir vesaire me wî hawayî kir. Heta epeyî çendekî çû fakolte derket. 1948 ez hatime dinyayê. Îsaqa. Baxliyê qereqolê ye, qereqola Mermera ser riya Licê û qereqol jî dîrek men Baxliyê merkezê ye. Ê me qeza tine bûn. Welleh zaroktiya me wî çaxê fena ana tişt û ewk tine bûn. Wî çaxê û cil û lîbas jî tune bûn. Min dî em 10-15 salî jî bibûn zêde fistanê wek ereba ê spî li me bû û kumek çêdikirin bi desta pîreka didirûtin li serê me bû başqe tişkî tune bû. Cilê me ew bû. Yanî dorî dirist solê nigê me jî tune bûn. Û însanê mezin ji postê heywana çarox çêdikirin, dikirin nigê xwe pê diçûn îş û kar dikirin. Yanî di gundekî de qatkî cilê yekê şarwalkî çakêtkî hebana ew gund biçiya şehera biçiya misafiriya giş diçûn wî malê wî çakêt û şarwalî digirtin li xwe dikirin diçûn dihatin. Ji misafiriyê dihatin dîsa dibirin datanîn mala wan. Yani tişkî tune bû. Heywan pir bû, hebû ema tişt tune bû. İnsan wek ana bîlgîlî û ew ku îşê xwe tam li hev bîne û ew bike wî çaxê îmkana wê çaxê ewa tune bû. Wele lîstikê lîstikê zarok em derdiketin ji xwe em heft salî bûn me diçû cem mele me dixwendin. Îja cem mele me dixwendin me hema îna nedikir ku roja înê were. Roja înê sîrheta me bû û em ê derketin ser bêdera yanî xerman yerî ser bêdera û em ê bi ewkê bi birê bilîstana û me ji potik motika top çêdikirin em ê bi topê bilîstana bi wî hawayî û kar û halê me wera bû. Cîkî me çizxî wera dikişandin bi wî me tevşekî kevir dadanî bi niga me lê dixistin êkê wî alî me kê kê yên mîş bikirana. A lîstikê me ew bûn ya xwe te bixara dilîstin ya xwe te kapeye ya di nigê heywana daye pez daye. Wan kapa me pir her yek belkî 20 40 heb 50 heb kap pê re hebûn û da danîn gûza da danîn û deqekî çê dikirin hundirî tije qirşûn dikirin û şeq lê dixistinê kê û kê çiqasa bir. Çizgî çêdikirin, ji wê çizgiyê ku derbas ban ayê merva bû. Lîstkê wê çaxê ewa bûn, ew bir bû, wê hawayê bû û çavê xwe digirtin, destê xwe dan dîwar, hinkiya xwe vedişartin, çavgirtinê dileyîstin. Yanî lîstkê wê çaxê evana bûn, başqa tişkî tune bû. Ew wele wê çaxê xweş bû. Çimkî wê çaxê însan elê heya bû, sebî ba mezin ba, terbiyekî heyakî hebû li cem her kesê. Çimkî ew heya terbiye li cem mezinê wan sebiya hebû û didan sebiya jî li cem sebiya jî hebû. Yanî tiştê ewa tune bû li vê dira ewa vê qaydeyê ana ê ku wî zemanê diye ana da heyret dimîne. Heyret dimîne. Pîrekek li ber deriyê rûniştî bana zilamek ji wê da batana ku ji dûr da bidiya radibû diçû hundir. Ji dûr da nedîtana anê da li ber derketa radibû pişta xwe pê da dikirin. Heya wî ya derbas dibû. Berê ewa bû. Wellehî ciwantiya me zemanê wê çaxê çi kar îş hebû tev bi însana bû. Çimkî mator tine bûn, bîçer tine bûn, tişkî tine bûn. Ew ê bi heywana cot dikirin û ew ê bi dasê û bi ewkê wî genimê xwe ceyê xwe diçinandin û dar hebû şixre me jê re digotin wî guriz dikirin û li şixrê dikirin û bilind dikirin hespê ya kerê dikişandine binî lê dikirin danî gund vala dikirin û dawiyê bi heywanê dina gêre dikirin ew dikirin hûr dikirin kom dikirin li ba dikirin genim û ce ji nav kayê derdixistin û wî hawayî Genimê xwe dibir malê, dawiyê ja kaya xwe jî dikişand dikirin hundir diyarê xanî da û devê wê kaya xwe jî digirtin ji bo heywana zivistanê. Yanî tetbîra berê daha zêde xweş bû, tetbîrlî bûn însan ji heywanê xwe re, ji xwe re yanî tetbîr hebû. Ana ema her tişt gunlix e. Tara distîne dixwe û wekî din tişkî tune ye. Wele cîrantiya berê xweş bû. Cîrantiya berê yanî min dî cîranekî ku şîvek çêkira yêmegek yanî yêmegekî normal xweş çêkira kîja xaniyê wî bi xaniyê wî va bana ew bana ji wê malê şîvê dibir didanêkê. Koviya xweş e, hinkî bidin cîranê xwe jî. Îja di gund de edetkî wer hebû, îsal çend sal e wer hatiye helanînê. Di gunda de pîrekekî mêrê wî tune bana ya xwe feqîr bana, wî gundî roja êvara înê çi yêmek çêkirana her yek firaqekî tije dikirin tevê nanekî û dibirin didane wê malê. Her êvarê îna yanî pêşembê bi wî awayî bû. Yanî rehm hebû, şefqet hebû, însanet hebû. Fena ana pere û tişt bi faîz nebû. Wî çaxê pere ji min re lazim bana ez batama cem te, te sed kaxit dida min ya qurişkî du quruş deh quruş didan. Salkî ba du sala ba jî gava min bida te eynî wî pereyê min dida te tiştekî zêde mêde tiştekî tune bû. Wî çaxê faîz nebû carna me li cem mele dixwendin mele qala ribayê dikirin digot riba. Wî çaxê riba bû bi erebî dibê riba. Îja ana biye faîz û biye edet. Û pere ji yekê ji te re lazim e tu werî ji min bisînî, ez bêjim tu gava bidî min gere tu 20 kaxiz zêde bidî min. Nediye nadim. Yani îlle ez xwe jî te jî teşwîqê wê faîzê wê heramiyê dikim. Îja ê ku faîzê bide hem bide û hem bixwe ferq nake. Eynî ye. Wele mêvantî xweş bû, civat xweş bû. Yanî tim pir mêvanê axa dihatin xwe yê gund. Wexta mêvanê xwe yê gund batana ew şev temamê gund diçûn wê qonaxa xwe yê gund li wê derê civata wan li wir bû û ew ê li wir rûniştana û ew ê meselok û çîroka bigotana û ew ê yek tê de hebana ew ê hinkî bistirana strana û kilama bigotana ew bigotana heta dibû nîvê şevê û nîvê şevê her kes daxilmîş bû dihat mala xwe. Ê wî çaxê jî wele ew dereng dihatin hinkî di xew de diman tew li mêja sibê jî nedikirin. Ê wele zewaca berê jî xweş bû. Zewaca berê yanî yek biçiya ji xwe re qîskî bixwesta bûkek tişkî eger perê wî kêm ba tine ba jî di gund da yekê zengîn hebana yardim dikirin. Yardim dikirin pê re. Wî çaxê wellehî hevdîtin hînkî yanişî di wê de hebû. Çimkî dîtina xort û qîzê hînkî sunet e. Gere hev bibînin ku hev begemîş kirin dibe. Feqet wî çaxê hînkî fedî heya hebû kiribûn edetekî eyb dikirin yanî ew qasa neçûn hev û dû nedidîtin. Hema digo eger bav bigota law min ji te re qîza filan kesê xwestiye em ê bînin wî ji dengê xwe nedikin çimkî ehlê heyayê bûn. Bavê min bêje çi werayê. Pîrek û zilam dîrek men xeberdana wan bi hev re heram bû bi hev re xeber ji mecbûrî. Ferz bikim îro mala min li vir e û ê te jî li wir e û tu têy mala min ya min dipirsî ya tişkî lazim e. Tu dipirsî mecbûr yanî pîrek bi te re xeber dide feqet bi heya û bi edeb yanî ne ku ewa tîk disekine û qaba qaba xeber de were nine. Were bi fedî bi heya ji xwe re disekinî dike wele ya tine ye ya yek li mal tine ya filan ya bêvan. Vî hawayî bû. Yanî pîrek û zilam û û li nava hev rûnêkin û û sohbeta bikin û û daweta jin û mêr nava hev û dû dabin û û govenda bikin û tişta bikin û bi destê hev bigirin kesinlikle tiştê war tune bû. Gava ku mêrkî xerîb çiya bi destê jina xerîb bigirta ê hev bikuştana. Hev bikuştana. Di ber derî re biçûna bi çavkê xirab li wê malê meze kirana hev û dû tehdît dikirin. Wala ewilî me min got me erebek gerand tewle. Ewilî ewilî me ereba hemaliyê gerand. Û dawiyê min ze kir ereba hemaliyê ji ma zor tê. Min rabû ereboka dinê tewle ser min carna ji xwe çûm halê min tişt mişt hal nêz bû wî çaxê. Min çû çend kîlo tişt danî da serê li wê derê difirot me pêgê ji ma xwe dikirin. Û dawiyê me wî jî dev jê berda min ze kir nebû ez çûm fakultê şixulîm û li wê derê sê sala şixulîm me sêxortalî kirin. Sêxort em rokî îşçiyê temamê şantiyê me nehişt kes bişixule em giş bûn yek û me da sekinandinê mitehît hat şef hat got xêr e çi ye me got hal û meselekê ewa ye ya me sêxorta dikin ya jî em nahêlin bişixule û re camêr anî me sêxortalî kir. Sê sal çar sala em sêxortalî şixulîn û ser wî Kolte qediya me îja tarim baxlamîş kir. Tarim sîgorta derket ya. Me wî baxlamîş kir bû heft heşt sal deh sala min wî jî pîrimê xwe da û ez emeglî bûm. Wala heyata bajar hinkî zor bû. Çimkî însan gava ku ji gund were bajar hinkî zor e nizane çi îşî bike. Xerîb e, ecêba ez ê çi îşî bikim? Tew berê min li gund bûn me digot em herine bajar em ê ji birçîna bimirin. Meriv nizane de heya meriv salkî di sal tê de dimîne meriv dielime êdî meriv kare her îşî bike. Emeliyetî be û û hemalî be û û erebê dina be û û hema çi be sermiyanê meriv hebe meriv kare dikan jî veke û tu jî bike û bike meriv dikare geçima xwe bike. Feqet meriv notê hinkî meriv ecemî ye weka meriv dere eskeriyê çawa meriv ecemî ye meriv nizane tiştekî. Yanî hatina gunda û bajêr ew jî eynî ye. Wele eskerî min mala xwe anîbû bajêr, el bajêr bûm, wî çaxê emrê min 23 sal bû, min eskerî nekiribû. Çimkî wî çaxê pirê gunda ji xwe kes eskerî nekiribû, cizdanê wan tune, berê cizdanê mezin bûn. Ewa kîmlik nebûn, cizdanê wan tune bû. Û ê me jî em kitin bûn, cizda mizdanê me tune bû, em li wê derê cana memûr datin gunda dixistin nifûsê, feqet cizdan olereq tune bû. û em hatin Diyarbekir û ez dema şiwa dişirince bûm û ya min got heta çi em ê ewa bê cizdan û bê eskerî filan bê van. Wele şiwa hema tenê li ser geriya min cizdanê xwe derxist û gotê filan mehî Temûzê de tê herî esker. Û min jî min kir mala min Diyarbekir e. Ez xaniyê yekê alî Mêrdîn Xudûrî. Xaniyê dabûm ji hazira zêde nebe merivkî pir temîz bû yaşlî bû jî. Û ez xaniyê wî dabûm wê çaxê 50 kaxid me kirê dida. Û ji min re got got tu jî weka layê min î. Got here esker mala xwe qet tev nede bi sozê Xwedê. Got kiriyê jî ji wan nasînim û got çi ihtiyaciyê wan jî hebe ez ê bidime wan. Welleh min got ji min re dest nade. Ez qayil nebûm. Ore min rabû mala xwe lê xistêkê tevê kir motorekî bir û çû gund cem mala xezûrê xwe û ez çûme esker. Çûme esker ez Min dane Sêwazê. Li wê derê ecemîtiya min qediya min daxmîş kirin dane Erdîşê. Li Erdîşê gava zarim Erdîşê bi rê de nexweş ketim. Nexweş ketim çûm min xwe nivisand li wê derê min şandine xestê lewirê lewirê min şande axirê xestexana eskeriyê. Çûme li wê derê 5-6 rol li wir mam û doktor hat Sê me hewa dekişime da min. Sê me hatim hewa dekişimê, sê me him qediya çûm eskeriya xwe qedan de zatim malê. Çend me him qediya min dîsa lêxist mala xwe anî Diyarbekir. İslam, Müslüman wî çaxê yanî ev İslamiyeta ana ku vî cemaeta me derxistiye wara nebû. Yanî misilman bûn, feqîr bûn, ehlê taet û îbadet bûn, ew bûn feqet xoca alima vî we'z û nesîhetê nedidan, nedigotin. Ema hinkî tiştek digotin Pêxember aleyhîsselatu weselam ewa gotiye, viya ewa bûye, viya ewa ye, viya ewa ye, viya helal e, viya heram e. Xwedê ji me viya dixwaze ewa dike dike. Başka tişkî ew tune bû. Helal e, heram e. Ez heft salî bûm. Cem xwişka xwe û zavê xwe bûn, wan min da xwendinê. Da ber xoce. Xoce al xocekî cîranê me hebû hem merivê me bû. Xwişka min çû cemê go birê min bira were cem te bixwîne. Hêç olmese go ji diya me û bavê me re Yasîn Masîna bixwîne. Îja ewî xoceyî jî gole dersa wî nadim. Çima nadî? Go ye tam e, go yaremazlixîkî bike, go ez lêxmêkê gunî dikeve sî min ne nadim. Go xêra te ye ma tu lêxî jî tu ji bo Xwedê lê dixiyê tişt nabe go na. Em çûn cem yekê din a ew jî gundiyê me bû. Ana apê xezûrê min e ew mele. Û wî got wey lê ez çawa dersa wî nadim. Ewî dersa min da. Me Quran Muran mewlûd me qedand û ew jî pismamê xwediyê gund bû ew alim û jê hes nedikirin. Wî nedigirtin ji bo meletiyê ji bona gund îmamtiyê. Çûn yekê dina ji gundkî dina hanîn û me hinkî li cem wî jî xwend. Cem wî me xwend heta min çi xwend? Mewlûd qedand min, xayet qedand min, nobar qedand min, necil enam qedand û ez ê daxilê xayetê bibim nam xayet jî qedand. Îja Îbnî Qasim hebkî gundiyê me hebû, mele bû, li esker bû, ji esker hat çû gundekî ciyê mala xwe kir. Ew ê here îmamtiya wê derê û ez û û hebkî layê apê wî bû em hevalê hev bûn hem dem heval dersê hev bûn û em pê re çûn wî gundî em çûne gund li wê derê em ê bixwînin ê min jî min xerîbî merîbî nedîtibû hewniya min nedihatin û rokî min ji hevalê xwe re got min got wela ez ê herim got çawa derî nerem wa ji xwe dixwînin na wele min got hewya min li vir naye ez ê herim rabû min hema li hêfa xwe Nazbelîfa xwe û min da ser kefiya xwe ji wê çaxê jî me sare girê didan. Min da ser kefiya xwe û min girê da ew jî bazda çû mala mele gozar min jê re bêjim. Ew heya çû ez jî qelibî min ji gund re da êdî kes li pey min hat. Oxil ez hatim malê û me çendekî jî li cem melê gund me xwend û za min Îbnî Qasim qedan neqedan tişkî û me dev jê berdam ketin kar û îşê dinyayê ew ê dinyayê û me terk kir da. Yanî heyata wê çaxê hinkî xweş bû feqet îro bolixî çêbiye. Her tişt bolix e. Yanî me re dişincê viya dibe û ê wî çaxê dibe ez xweziya xwe wê çaxê tînim. Çimkî rehetî hebû. Xweş bû. Her tişt rehet bû û ewa hinkî ortam jî bozix nebû. Fitne û fesadî tune bû, tişt tune bû. Ji ber wî çaxê anha ez xweziya xwe wê çaxê tînim. Wellahî extiyarî em wexta gênc bûn îja extiyara digo ay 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 çokê min dêşî nizanim çikê min dêşî milê min dêşî ustiyê min dêşî îja wexta nan jî dixwarin te dî extiyar niza çawa nan dixwe me henekê xwe pê dikirin. Hela em bi hev dikeniya em gênc û me dibala min zeke ew ya çawa nan dixwe, ew ya çawa destmêj digirin za çawa dike. Me henekê xwe van dikirin. Îro îro em ze dikin way hatiye serê me jî. Çokê me dêşin, stiyê me dêşin, milê me dêşin, her terefê meriv dêşe. Wexta meriv êvarê radikeve serê sibê ez radime, ez dibim qey canê min wek darê hişk û biringoye ecêba ev çima awa bûye demek ji extiyarî heye. Çimkî însan wexta extiyar dibe damarê însan sert dibin û ew dibin û romatêzma çêdibe ew çêdibe ji extiyariyê îja bi wî hawayî çêdibe îja mer xweziya xwe bi gencîtiyê tîne feqet gencîtî çû diha venagere nayê. Gencîtî jî hevalê mirinê ye. Çawa mirin meriv bimire mer dagêrî nayê gencîtî jî eynî. Gava gencîtî here extiyarî were dayê dî meriv genc nabe. Feqet hinkî di qelbê meriv da wê gencîtiyek da hîs dike meriv dixwaze yanî. Ê xweşiya extiyartiyê bi înancê ye. Înanca meriv gava hebe û meriv fehm bike xweş e. Çima? Emrê xwe daye. Xweş e. Feqet însan ne dibînim hinkî înancê wan tune ne, înansiz in. Yanî dilê xwe pir bi halê xwe dişewitînin. Ay way dikin û ew dikin û em nexweş in filan bêvan ew ki exwa gazinê xwe dikin pir exwa sa jî xweş in ne. Gere mer sebir bike, sebirlî be. Hem ji kêmaniya mal Hem ji kêmaniya emir û quwetê û ewê meriv gere sebir dîbe, sebir bike. Meriv sebir neke, meriv qet daîmîş nake. Xweşiya extiyariyê eger te dî hinkî extiyar hene zû denga xwe hinda dikin aqilê xwe. Feqet wexta meriv ewa yaşlî be û bieqil be extiyarî xweş e. Her tişt meriv anatmîş dike. Ji Heşt nede saliya xwe ku meriv fehm kiriye heta bi ana meriv kare yanî anatmîş bike bibêje ku denga însan xiran nebe eqlê însan nere aqilî be aqilî wî li serî be dikare her tişt bibêje. Yanî îro extiyarî meriv bi taet be bi limêj be û di riya Xweda da be tewbekar be û meriv ji îslamê ji misilmana hez bike li pey Quran û sinetê be ji wî xweştir tişkî tune ye ji xwe. Em carna me dua dikir me em dibên ya Rebbî tu soniya emrê me bi xêr bînî. Ê soniya emrê bi xêr ewa ye extiyariyê da ku meriv di riya Xweda da be ew bi xêr e. Bawer bike îro eger ana vî saeta ku em tê dane, em di îslamê dane, em li mêj û taet in û înancilî ne, li pey Quran û sinetê ne me viya elde kiriye wekî din çi ye me ji xwe nizanim me çi kiriye. Ev gav, ev saet, ev deqe em ku em tê dane. Yanî Ew ku were dinya were dare feqet tiştê ku ji biçûkî heta ana tev tê bîra meriva. Meriv tişkî ji bîr va nake. Ew wek xewê ye. Eynî çawa meriv di xew da xewkî dibîne, meriv wa li cîkî ye ya dere cîkî ya meriv ket avê ya meriv dikeve agir ya xwe tişkî tê serê meriva eynî ew jî wisa ye. Dinya tê û dere û dere û dere û dere însan. Ew jî dimîne li ser eqlê însan eger însan denga xwe xira neke dizane. Feqet gava denga xira bike ji xwe tu tiştekî jî dibe weka sebiyê biçûçik tişkî nayê bîra wî. Bawer bike îro gencê îro eger ku Xweda û Resûlê Xweda nas kirine ew daha zêde li me li me şîreta dikin. Ji me zanatir in. Feqet gencê fena we eger ku hinkî nizanibin, ew nebin û meriv jî dilxwaz be, bixwaze ku ev însan bira ji xwe li mêj dike. Ê min elhamdulillah wellahî ji ma viya tebîet e li ku rûnêm gencekî tê şûna min ez lê nesîhet dikim. Evêm ez berê berê dibêm vê ji xwe li mêj dikî ku bêje ez dikim evêm ewa ye ewa ye ewa ye ewa ye ewa ye ewa ye jê re dibêjim yanî ew nesîheta însanê yaşlî eqilî zana li ser wan ferzil eyn e ku ji wan genca re îslamê bibêje. Yanî çimkî îslam teblîq e. Îslam gotine micadele ye. Wexta teblîq û micadela meriv tune be hema meriv korî korne here dest mêj gel mêj dike û faydekî meriva negije kesê tiştekî nexweş e. Wala min heft hebin. Heft hebin çar lawin. Sê heb qîz in. Welleh ez memnûn im. Ez memnûn im elhamdulillah. Di riya xwe da dane. Pîrekê wan qapalî ne. Açix ninin. Tek qîza min a mezin ew jî qapalî ye, Quran xwendiye û li cem Bîngolya ye. Ew aîla wan hinkî ew kin sê qîzê wan in, qîzê wan açix in. He. Qîzê wan açix in. Ek bên mala me ji xwe xwe newêrin werin mala me. Tên ez gere ji wan re îslamê bêjim. Û gava ez herim mala wan, ez dîsa ji wan re dibêjim law heta ana hêna we xwe negirtiye law ji bona Xwedê. Ana û mêr bikin sebiyê we hene wa gune ye. Mized min got ez dibêjim ku însan bi vî qaydeyî be hem meriv Hem bavê meriv îro diya we dibêje jî tişkî destê wê de tune ye. Feqet destê bavê de ye. Bav ji we re nebêje xwe qapat bikin, we nede qapatkirinê we û li me jî li me jî dikin. Rojî digirin, Quranê dixwînin û serê wan vekiriye, carna milê wan heya li va taziye û pantor li xwe dikin. Eh, em got viya halê Îslamê min e. Ji min vî halê we ne yê Îslamê ye. Elbîsê we elbîsê Îslamê nine. Ana hûn xwe benzerê kufrê dikin. Mer xwe benzerê kî bike mer dibe ji wan. Ma vî çar roj dinyayê hûn xwe ewa nekin vê kêfê kêf çi diviya da heye yanî hûn xwe ewa dikin. Meriv dimire, meriv ezabê Xweda dibîne. Ezabê Xweda şidetlî ye, wellahî meriv daîmî nake. Ê a bêjî, a bêjî gava ku bav nebêje, ana bav sorma ewlad ji bavê tê xwestinê, ji dê tê xwestinê, dê jî dike nake nikare bi wan ji bavê tê xwestinê. Sorimlî ye.